Rûdawê dem baş temaşevanên hêja em ê bi hev re îro li cihê bultena taybet bi Bakurê Kurdistan, Tirkiye û cîhanê gotûbêjekê bikin li ser pirsa Kurd. Hûn dizanin pirsa Kurdan li Tirkiyê li gorî rewşa siyasî ya wî welatî hemî caran tê guhertin. Li hesabê desthilatê were Kurd hene divê pirsgirêkên wan werin çareserkirin. Li hesabê desthilatê newe Kurd nînin, hebin jî tu pirsgirêkên wan nînin. Qeder û mafên zêdetirî 25 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê di nava hebûn û nebûnê de asê mane. Niha careke din di rojevê de ne Kurdên Bakurê Kurdistan û mafên wan. Serokkomarê wî welatî dibêje pirsa Kurdan nemaye li Tirkiyê, dibêje min bi xwe ew pirs çareser kiriye. Partiyên din yên opozîsyonê û partiyên Kurdan li dijî vê yekê derdikevin. Zêdetirî 25 milyon Kurd li Tirkiyê ji mafên xwe yên serekî heta niha bêpar in. Bi dengekî bilind nikarin bibêjin em Kurd in. Ji mafê perwerdeya bi zimanê dayikê bêpar mane, ji mafên damezrandina di dam û dezgehên hikûmî û îdarî de bi awayekî wekhev bêpar in. Niha îradeya wan ya hilbijartinê jî nemaye ji ber ku temamê nûner û şaredarên ku bi dengê Kurdan hatine hilbijartin yan ji kar hatine dûrxistin yan girtîne. Kurd ji vê çerxa ku li dora xwe dizîvire bêzar bûne êdî. Em ê îro gotûbêjê li ser vê babetê bikin. Mêvanên min hene pişt re ez ê mêvanan bi we bidime naskirin. Niha ez dixwazim em berê xwe bidinê hejmara Kurdan li Bakurê Kurdistanê bi awayekî giştî çend e û li wan bajaran bi taybetî bajarên ku li Bakurê Kurdistanê ne çiqas Kurd dijîn, mafên wan yên ku gotûbêj li ser têne kirin bi awayekî giştî çi ne? Di bin navê pirsa Kurd de li Tirkiyê gelek kes navên cuda lê dikin lê bi awayekî giştî li wê derê weke pirsa Kurdan tê naskirin. Li derdora yan jî zêdetirî 26 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê hene, piraniya wan di nava sînorên Bakurê Kurdistanê de dijîn, li ser axa xwe piranî ne. Derveyî wayên ku li bajarên Tirkan dijîn û li wê derê jî weke pêkhateyên serekî mirov dikare bibîne, bajarekî weke Stenbolê derdora 5 milyon belkî zêdetir jî ji 5 milyonan zêdetir Kurd hene. 25 parêzgehên Kurdan hene li Bakurê Kurdistanê. Em ê niha wan jî yek bi yek ji we re nîşan bidin û pirsgirêkên wan çi ne? Pirsgirêka nasnameyê yek ji pirsgirêkên serekî ye. Pirsgirêka zimanê dayikê ye. Heta niha li Bakurê Kurdistanê Kurd nikarin bi zimanê dayika xwe bêne perwerdekirin. Zimanê dayikê ango zimanê Kurdî li Tirkiyê weke zimanekî fermî nehatiye qebûlkirin. Di aliyê destûrî de jî ew mafên Kurdan heta niha nînin. Yek ji pirsgirêkên din pirsgirêka ewlekariyê ye. Ewlekariya Kurdan ne li Bakurê Kurdistanê ne li Tirkiyê nîne bûyerên rojane yên ku çêdibin vê yekê ji me re piştrast dikin. Pirsgirêkeke siyasî ye di heman demê de pirsgirêka Kurdan li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê. Ne tenê pirsgirêkeke siyasî di heman demê de pirsgirêkeke aborî ye jî. Bajarên Kurdan li Bakurê Kurdistanê li paş mane. Li gorî temamê amarên ku têne belavkirin bi zanebûn sîstematîk weke siyaseta dewletê li paş hatine hiştin di aliyê aborî de geşedana aborî li wan deran li gorî bajarên din yên Tirkiyê gelekî lawaz e, gelekî kêm e, rêjeya bêkariyê ji ber vê yekê gelekî zêde ye. Kurd li wir neçar dimînin biçin bajarên Tirkiyê ji bo bikaribin debara jiyana xwe bikin. Pirsgirêka Kurdan di heman demê de pirsgirêkeke çandî ye Kurd li Bakurê Kurdistanê ji temamê mafên xwe yên çandî û kulturî jî bêpar in. Em ê bêne ser hejmara parlamenterên ku eslê wan Kurd in. Di hundirê parlamentoya Tirkiyê de di nava temamê wan partiyan de ku di hundirê parlamentoyê de cî digirin. Di serî de AK Partî tê weke ku hûn dibînin 54 parlamenterên Kurd di nava AK Partiyê de niha di parlamentoya Tirkiyê de ne. Di rêza duwemîn de HDP tê 42 parlamenterên Kurd di bin banê HDP'ê de ciyê xwe di hundirê parlamentoya Tirkiyê de girtine. Partiya MHP ya neteweperesta Türk 10 parlamenterên wê yên bi eslê xwe Kurd hene. Di nava CHP'ê de neh parlamenter hene. Sê parlamenterên serbixwe hene Kurd in. Îyî Partî jî ku partiyeke vê dawiyê ji MHP'ê cuda bûye, li wê jî du parlamenterên ku bi eslê xwe Kurd in hene. Çend partiyên Kurdan hene li Bakurê Kurdistanê, eger em hdp jî tê de hesab bikin, ji ber ku hdp di di fermiyetê de xwe weke partiyeke Tirkiyê dide naskirin, dibêje Kurd jî yek ji pêkhateyên min in, Kurd jî yek ji wan pêkhateyan e di nava HDP'ê de, lê ji ber ku piraniya dengderên wê Kurd in em dikarin wê jî li vir têxin nava partiyên Kurdan. Hdp ye, PSK ye, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, Partiya Azadiya Kurdistanê pak e, Partiya Demokrata Kurdistana Bakur e, Partiya Demokrata Kurdistan Tirkiye, Hak-Par, Huda-Par e, Partiya Komünîsta Kurdistanê ye, Hereketa Azadî ye, Partiya Însan û Azadî mirov dikare weke partiyên serekî yên Bakurê Kurdistanê bihejmêre. Ez ê yekser li vir mêvanên xwe jî bidim naskirin ji bo em dest bi gotûbêja xwe bikin. Ji HDP'ê parlamenterê Şirnexê Birêz Hesen Ozguneş mêvanê me ye, parlamenterê HDP'ê yê Şirnexê ye. Wê ji Şirnexê li gel me be. Birêz Cîhan Ulsen Serokê Partiya Deva yê bajarê Amedê wê her ji bajarê Amedê li gel me be û birêz Sidqî Zîlan jî ji Amedê wê li gel me be ku di nava Hereketa Azadî de em dikarin bibêjin cî digire berê yek ji serok û rêberên Hereketa Azadiyê ye birêz Sidqî Zîlan jî ji Amedê li gel me ye. Ez ê bi xêrhatina mêvanan bikim temamê mêvanên ku niha wê bi me re Amade bin hemî hûn bi xêr hatin beriya her tiştî û êdî em dikarin dest bi gotûbêja xwe bikin eger temamê mêvanan amade bin. Belê. Belê mêvan amade ne em ê dest pê bikin. Ez dixwazim yekser ji birêz Cîhan Ulsen dest pê bikim. Çima zê ji wir dest pê bikim? Ji ber ku piştî ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan got pirsa Kurdan li Tirkiyê nemaye min bi xwe çareser kiriye, birêz Alî Babacan serokê partiya wan got Pirsa Kurdan heye yan nîne divê ji Kurdan bi xwe were pirskirin. Yanî hûn di vê derbarê de çi dibêjin? Eger em îro bi dîtina we dakevin kolanê û ji Kurdan, ji Tirkan bipirsin, pirseke wiha li Tirkiyê heye yan na, wê bersiva piraniya xelkê çi be? Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Weşanên baş bo we. Serok Komarê Tirkiyê Erdogan ku gotibû pirsgirêka Kurd tune yanî ne rastiyek be rastî yanî çiku rastî li meydanê ye û gelê Tirkiyê jî vî tiştî zane. Serok Komar yanî hemû meseleyên mijarên Tirkiyê de siyaseteka vî awayî dimeşîne ku çi pirsgirêka nabîne û înkara va pirsgirêkana dike. Û bi vî awayî tevdigere. Dixwaze vî tiştî bi vî awayî nîşan bide lê belê rastiya vî tiştî li kolana ye û li cem gel tune. Li Tirkiyê pirsgirêka mafê mirova û azadiya heye. Li ser mijarên Kurda mafê xwendinê û bikaranîna zimanê zikmakî di perwerdeyê de pirsgirêk hene. Em va înkarkirina vî tiştî, redkirina vî tiştî tenê veşartina rastiyê ye. Em wisa difikirin. Ev gotin xeter e di heman demê de. Di pêvajoya dîrokê ku meriv li ber çav bigere, yanî gotina wî ku Tirkiye bi gotina Serok Komarê Tirkiye dibe sedsalê pêşî. Di Tirkiye 1924 an de hezar û heta 900 serê 990 de Tirk û hebûna Tirka Kurda li Tirkiye nedihate qebûlkirin. Û hebûna pirsgirêkê jî ku piştre hate qebûlkirin û va pirsgirêka bi xwe hate qebûlkirin heta 2015 jî va tişta bi vî awayî hate qebûlkirin û piştî 2015 jî ev tiştê ku hatin jiyandin hate wê radeyê ku rabû dest bi înkarkirina pirsgirêka Kurd dikin. Wê rojê tiştê ku got jî wek yanî bûyerên ku piştî 2015 an qewimîn bi wan re paralel bû. Bi vî awayî tê lê belê li kolan û li nav gel û rastiyeka vî tiştî tune. Yanî muxatabên van gotinana tune ne û em bêjin guhê xwe jî ji gotinên xelkê re ji muhetabên xwe re girtine bi vî awayî. Serok Komar gotinên ku di ser mijara Kurda de ku gotine li gel me çi wateyeke xwe tune. Wek serokê me gotiye ku divêt mirov ji gelê Kurd bipirse vî tiştî li ser mafê bingehîn û azadiyê pirsgirêk hene û pirsgirêk Belê ez ê yekser biçime cem birêz Hesen Ozguneş ji HDP'ê. Bi rastî me dixwest îro yek ji AK Partiyê jî li vê derê amade be ji ber nakokiyên ku hene nexwest AK Partî di vê panelê de beşdar bibe. Yek ji sedeman jî hebûna HDP'ê bû. Ez dixwazim vê yekê jî bibêjim. Birêz Ozguneş ez vê pirsê ji we bikim. Meselen Kurdên Bakur Çi dixwazin? Zelal in, yekdeng in, yekhelwest in li ser daxwazên xwe? Mesela çima rojeva wan ne taybet e? Dema ku desthilat bêdeng dibe, ew jî bêdeng dibin. Dema ku desthilat çalak dibe, behsa pirsa Kurdan dike, ew jî çalak in. Xwe û daxwazên xwe li ser hikûmetê ferz nakin. Hûn jî ne di vê baweriyê de ne? Yanî rastî ev 40 sal e gelê Kurd ser piyan e. Yanî eger mirov bêje gelê Kurd daxwaziyê wî ne zelal e, mirov neheqî li xwe dike. Bi deh hezaran cangorî hene, bi deh hezaran zîndanî hene. Ê hero em li kolanan de ne, hero em li Meclisa Tirkiyê û çapemeniyê de pirsgirêka Kurd tênî ziman. A dibe ku mirov vê rexneyê li xwe bike, bêje mirov hê pitirîn, hê bi hinek amûrên cida cida an çalakiyên cida cida dengê xwe bilindtir bike. Niha dewleta Tirk ê bêguman dema bêje pirsgirêka Kurd heye û em ê çareser bikin û hinekê pêşî li gelê me, siyaseta me veke, rewş hinekê tê guhurtin. Gel wêrektir dengê xwe bilind dike. Niha em hemî vê dibêjin dewleta Tirk bi awayê akp û em bên MHP û Ergenekon û Perînçek dîktatoriyek ava kirin, faşîzmek heye. Nahêlin em meclisê jî bi rehet dengê xwe bilind bikin. Yanî min beriya çend rojan li meclisê behsa tekiliya Dîrokî ya Kurdan û Tirkan kir ji em bêjin ji Malazgirtê 1071 heta Selahaddînî Eyûbî heta şerê rizgariya dewleta Tirk û çawa Lozanê xiyanet me kirine. Du cara min got Kurdistan qiyamet rakirin. Tam saetekê ji ber ku Kurdistan heye an Kurdistan tune ye, dîrokê de heye an tune ye nîqaşa hemû partiyan çêbû. Lê kekê Hesen ev her ji destpêkê ve wisa ye yanî ev ne îro dibe. Çima HDP li ser vê yekê bi israr berdewam dike? Ya çi berdewam Israra berdewam meselen hûn gihîştine radeyekê ku di parlamentoyê de hûn nema karin çar gotina bibêjin di derbarê mafê Kurdan de lê bi israr hûn li wê parlamentoyê dimînin ji bo çi? Em ji bo ku em partiyekî demokratîk în, em li gorî zagonê siyasetê dikin, em meclise jî wekî amûrekî ya tekoşînê dibînin. Yanî HDP destê wî de çek nînin, şerê çekdarî nake. Ji bo ku partiyek demokratîk e û yasala mawê ji daxuyanî û kolanê û meclisê pêvel kî derê tekoşîn bike. Dikare xwe bikişîne weke nimûne. Yanî wextê em xwe bikişînî wê çi bibe yanî netîce nayê guhortin. Ew gotinek zêde fayda wî ji gelê Kurd re nîne. Niha bê şeş partiyên me yên Bakurê biçûk, mezin ka çi hebe tekiliya wê bi HDP'ê re heye. Em hemû di eynî nêrînê de ne. Parlamento ev cih tê nîne. Niha yanî keda parlamento jî ev cih tê nî ji derve jî. Bila ev şaş neyê fêmkirin. Ne ku em gotina xwe nikarin bêjin an em nabêjîn. Çi kesê ji HDP'ê xurttir niha siyasetê parlamento de dike tune ye. Gotina herî tund, herî ya gewriya wan de ne çi dije em dibêjin. Em xwe naveşêrî ji bo vê. Bi dehan hevalên me ji derve reviyane û zîndanane ceza ji xwarine û me hemiya ji xwariye. Yanî yê bê ceza niha parlamenterê me tune ye. Ji bo wê tirsa me nînin. Em gotinê xwe dikin û niha gelê Kurd vê baş dizane. Yanî pirsgirêka Kurd heye û berdewam e. Li her çar parçê Kurdistanê pirsgirêka Kurd heye. Ne tenê li Bakur heye û ew xalên we ê jimartî ew hemî pirsgirêkên me ne. Dema em dibêjin em partiya Tirkiyeyê mena nayê em ne partiya Kurdan in. Em partiya Kurdan in ji berê her kesê. Me kî bedel dabe? Me ji ber kurdawarî daye, ji ber Kurdistanê daye, ji ber azadiya gelê Kurd daye. Lê dema em bi em partiya Tirkiyeyê divê rast bê fêmkirin. Mena em pirsgirêka ya karker û ya jin û ya Tirk û ya Ereb û yê dî jî tênîn ziman. Çunku mesele mesela demokrasiyê ve girêdaye. Wekî hestû xwîn. Dema demokrasî hebe pirsgirêkên civakê û ya Kurda jî tê helkirin. Dema pirsgirêka Kurd bê helkirin demokrasî jî hel dibe. Yanî bi hev ve girêdayî ne. Ez ê biçime cem birêz Sidqî Zîlan. Kek Sidqî gelek caran rexneyan li temamê partiyên siyasî yên Kurdan digire li ser Twittera xwe, li ser hesabê xwe yê Twitterê jî nerînên xwe tîne ziman, em dişopînin, em dibînin. Ez dixwazim vê yekê bipirsim, meselen encamên înkarkirina Kurdan li Tirkiyê salên dûr û dirêje tê dîtin. Tu kesî xêr ji vê yekê nedît, ji înkarê tu kesî xêr nedîtiye. Êdî pirsa Kurdan ji sînorê çar dewletan jî derketiye, bûye pirseke herêmî navdewletî. Çima desthilata Tirkiyê careke din li retorîka xwe ya kevn vedigere di vê demê de dibêje pirsa Kurdan nîne me çareser kiriye? Belê, sed sal e înkarkirina Kurdan rojevê de ye. Erdogan ev ya dibêje AK Partî me em înkar nakin dibêje. Mixabin qanûnê esasiyê Tirkiye, mewzuatê Tirkiye jor heta jêr înkara Kurdan dikin. Ji bo me resmiyet muhîm e. Qanûnê esasî de bira cih bidin Kurdan, bira nas bikin, heta hêvarê Erdogan bira înkar bike. Tu tengasî namîne. Mesele qebûlkirin û înkarkirin bi dev na. Fêliyatê de, qanûnê esasî de, mewzûatê de. Belê. Belê, belê. Piştê wê jî fêliyat jî muhîm e. Yanî eger pratîkê de jî hemberê kurdayetî hinekî Ma ew hebin, ev ya nayê qebûlkirin. Mîsal, dersê hilbijartî hene, ev ya dewletê qebûl kiriye, mixabin mamoste kadro nadin, naşeynin mekteban, fîlî ew jî muhîm e, yanî niyet jî tune ye. Niyeta hikûmetê zaten çend sal baş çû. Ew ê pêvajoya çareserî de sê sal çar sal gelek keyfxweş bû. Gelê Tirkiye jî gelê Kurdistanê jî em giş keyfxweş bûn. Mixabin neçû serê. Ew şîdetê dikin bahane dewlet. Em di siyas ew ê siyasetê eleqedar in giş zanin. Hinekî heq hene girêdayê tu tiştekî nîne. Wexta Însanekî dayikbûnê hat dinyayê, ew heq wî re girêdaye mîna ziman, mîna çand, mîna meseleyê din. Zimanê zikmakî bi zimanê kurdî, zarûyê kurdan perdeyê perwerdeyê wan girêdayê hiqûqa navnetewî ye, girêdayê hiqûqa Îlahî ye, tabiî xwedayî ye. Yanî kes nikare eger ne înkar ne jî qedexe bike. Mixabin Tirkiye qedexe kiriye. Yanî înkara ku Tirkiyeyê de ne Iraqê de heye, ne Sûriyeyê de heye, ne Îranê de heye, ne jî dewletên din de heye. Ne jî meseleyê mesela em Filîstînê bêjin Îsraîl û Filîstîn li hev nakin. Dagirker e Îsraîl feqet tiştekî wisa erebî qedexe nekiriye. Erebî zimanê fermî ye. Tiştek ku hatiye serê Kurdan Tirkiye de, Kurdistana Bakur de nehatiye ser miletekî. Belê. Ez ê piştre biçime cem birêz Cîhan Ulsen lê beriya ku ez biçime cem wî ez dixwazim em guh bidin nerînên xelkê jî li Amedê. Hevkarên min daketine kolanê ji xelkê pirs kirine. Pirsa Kurdan heye yan na? Eger hebe çi ye? Bersivên wan em bi hev re bibînin piştre em ê berdewam bikin. Başbeqana, Reisê Cumhur, Beqanin ev sixintî ew çêdikin. Yanê gava însan serbest berda ne kî bimrê dê bimrê. Xwedayê alemê ne eva bêje viya rih venagerînê, viya nakevê ber. Anca Xwedê rihê me re bistînê. Başqa kes kî nikarê. Wellahî ez jê fam nakim. Ne ji wî fam dike, ne ji wî fam dike. Ne ji kurdî fam dike, ne ji wana fam dike. Em dikeve ber derî, kurd me xilas nake. Em ber derî de dimînin. Mesela Silahedîn Demirtaş kurd nebû. Yanî alî kurdî de ket. Hepsê ne were. Sucê wî çi bû? Tişkê tu nebû. Dilê wa xwestî avêtê ber derî. Êde îcar kî derê wî ya xilas dike? Kê bi ra yardim dikir? Wella yek zî yardim nake. Serê min û te yek zî yardim nake. Kurd zî mîna her însankî ew zî zimanê xwe, nasnama xwe dixwaze. Yanî viya zî sûckî nine. Yanî xwezayî ye. Heqî wî ye, dixwaze. Lazim e viya zî çareserîkê jê re çêbibe. Yanî çareseriya siyasî be artık çi be gere çareserî ji vî îşî re çêbibe. Yanî bi kuştin û bi dijmanatî bi tu tişkî viya çareserî nabe. Kurdê dev jê berde ji ta ku ez rast xeber bidim Quran nana min digire saetkî paşê. Dev ji wî berde. Peki çözüm çi ye li gor nêrîna? Çözüm, çözümeke ew çêkin Çizim çêdibû. Çizim destê wan e, destê min û te din e, xeberdanê me nine. Way meclisê da bev û dû ra xeber didin, kevir lev dixin, ji van xeberan zî dibên û ji xwe bev dikenin. Yanî hemû bîlga wan yek e. Bîlga wan ser vî gunê doxî ye, xelkê doxiyê biqedînin. Îro yê altî kî di vî doxiyê de heye, Di dinyayê de tu ne çima dernaxin? He? Îro her tişt yanê tiştekî vî doxî de tune xaliq mêze heye tune. Xeber bidî rastî rastî di derê dikeve ber derî tu tu car ji dernakevî. Tişta rast. Dest Kurd zî ne kole ye ew zî însan e. Wetandaşî Tirkiye Cumhuriyetî wetandaşî ye. Ew zî zimanê wî zî gere hebe. Ew zî wetandaşî wî dewletî ye. Tirk zî wetandaş e. Em giş bira ne. Yanî di navbeyna Kurd û Tirka de tu sorenkî, muşkilekî, problemkî tune yî. Sadece di nava siyasiya de heye. Siyasî zî bira wî derê de kêlekê de xwe bidin kêlekê bisekinin. Çareserî biratî ye. Ser hedîs û Quranî biratî çi ye? Biratî ye. Gere biratî bibe. Belê ev nerîna hejmarek ji xelkên Amedê bûn, hevkarên min ji wa pirs kiribûn ka nerîna wan li ser pirsa Kurdan çi ye, pirsa Kurdan ku tê gotin, pirsgirêka Kurdan ku tê gotin çi tê bîra wa û riyên çareseriyê çi ne, em dibînin gelek ji wan newêrin biaxivin, gihîştiye wê radeyê êdî newêrin behsa pirsgirêkên xwe bikin, dibê piştî saeteke din dikarin werin min bigirin, yanî rewşa ewlekariyê niha li Bakurê Kurdistanê ev e. Birêz Ulsen ez ê bême cem te. Di cotmeha sala 2005 de Recep Tayyip Erdogan li Amedê got pirsa Kurdan pirsa min e û piştre jî divê mirov înkar neke gavên baş avêtin. Kurdan jî piçekî ber xwe dît, guvaş û zor li ser wan piçekî kêm bû. Hevdîtinên Oslo, pêvajoya çareseriyê li pey hatin. Lê ev hemû digihîjin ciyekî û careke din li serî vedigere. Yanî weke ku bigihîje dîwarekî û careke din vegere, nikare berev pêş biçe. Çi ye ew dîwarê ku ev pirs tê û lê radiweste bi dîtina we? Kürt sorunu vardır dediği Kurd 2005'ten doxta 2005 da got pirsgirêka Kurd heye û heta ku 2015 ku got pirsgirêka Kurd tune divêt mirov temaşe bike ka çi guhertin çêbûne di vê navberê de. 2005 de bi taybetî pêvajoyeka Yekîtiya Ewropa bi rê ve diçû li Tirkiyê. Di nav vê pêvajoyê de hinek yasa hatin guhertin û rastkirin hatin çêkirin û di nav Tirkiyê de jî aramiyek derkete meydanê. Lê belê piştî 2015 me dît ku di warê maf û azadiya de dev jê berdan û berî xwe dane polîtîkayên ewlehiyê. Bi rastî ev polîtîkayên ewlehiyê jî dema we serî lê de we dest pê kirin, divê hûn maf û azadiyan deynin hêlekê. Di navbera 2005 û 15 de wê pêvajoyê de mirov divê wisa temaşe bike. Wê demana tiştê ku hatin kirin tiştên defakto bûn. Ew hatin kirin bingeha yasayî ji wan re nehate çêkirin, nehate amadekirin. Daxwazên Kurda hebûn hebûn li wan de ser wan daxwazan hin tiştên fiîlî hatin kirin lê belê bingeha yasayî li ser wan tiştan re tune bûn. Ji ber ku bingeheka yasayî tune bû pirsgirêk derketin. Îro em temaşe dikin yanî TRT 6 heye li meydanê ku îro desthilat dikare bi biryarekê jî dawî bi weşana TRT 6ê bîne li Tirkiyê ev pirsgirêka heye ji ber ku bingeha yasayî tune. Niha temaşe dikin ew mamosteyên Kurdî berê ku pêvajoyek ji ber wan dest pê kirin tenha temaşe dikî ew jî niha nayên wergirtin û Me hin xeber jî wergirtin ku tezyan nikarî bi Kurdî binivîsînî. Dema ku temaşe dikî yanî pirsgirêk nayê çareserkirin. Dinya êdî mafên hîn mezintir em bêjin nifşên çaremîn pêncemîn tê niqaşkirin lê belê li Tirkiyeyê wek hîn di destpêkê de ye mixabin. Em demeka dirêj e vî tiştî dibêjin kesên ku mirovên ji mirovatiya wan mafê wan î ku ji xwezayî hene divê dewlet van mafana nas bike lê mixabin Komara Tirkiyê desthilata wê mixabin di warê têkiliyên Kurdan de vê va mafana wek mafekî bazarê danûstendinê dibîne, vê polîtîkayê tevdigere. Em di vê mijarê de di warê maf û azadiyên de derbarê Kurda de divê nebe mijara bazarekê, nabe mijara guftûgoyekê. Ev mafê wan î xwezayî ne ku ji mirovayetiya wan tê ku mirov xwedîn va mafane. Em dixwazin ku bi vî awayî bê tevgeran û polîtîkayeke wisa bê meşandin. Lê belê Serokkomar û desthilata Serokkomar bi taybetî li ser polîtîkayên ewlehiyê ku rabû dimeşe, rabû êdî ev mijara bû mijareke tundûtûjiyê. Di nav vî tiştî de niha difetise ew pirsgirêka Kurd û bi vî awayî ji xwe re rêyeke siyasî qebûl kirin desthilatê. Divê ew pirsgirêka ewilî were pênase kirin wek ewên ku we behs kirin we diwarin jî em nikarin derbas bibin heta ve mesela zelal nebe. HDP Kek Hesen dibe ku ev pirs piçekî te aciz jî bike lê meselen HDP di dema pêvajoya çareseriyê de ava bû em hemî dizanin bernameya wê li gorî şert û mercên wê demê ye Bi dengê Kurdan HDP'ê gelek kesên ne Kurd jî şandine Parlamentoya Tirkiyê lê dema behsa mafê Kurdan dike dengê wê kiz e, eger miletên din jî pê ve neke nabe. Pirsa Kurdan û Çerkez û Laz û Terekemeyan li gorî HDP'ê heman pirs e gelo? Gelê Kurd Rojhilata Navîn de gelê herî qedîm e. Ev Belê kek Hesen dîmenê te nema li cem me. Eger ku dîmenê te vegeriya em ê bersiva pirsê ji te wergirin. Ez ê biçime cem birêz Sidqî Zîlan. Kek Sidqî meselen di demekê de niha ku yek mafê Kurdan jî li Tirkiyê. Di çarçoveya destûra wî welatî de nehatiye misogerkirin. Tu mafên Kurdan niha li Tirkiyê di di nava destûrê de misoger nebûne. Lê gelek Kurd hene li Tirkiyê di nava partiyên opozîsyonê de, di nava partiyên Kurdan de jî cî digirin. Ev Kurd hemî dikarin li derdora mafên Kurdan bêne cem hev kom bibin? Kek Hesen Belê dîmenê Kek Hesen hatiye em bersiva wî wergirin ez ê piştre vegerim cem te birêz Sidqî Zîlan. Kek Hesen kerem ke belê. Niha pirsa we kirî rast e. Partiya me de nêrînên cuda cuda heye. Me ji xwe gotiye Partiya Demokratîk a Gelan. Lê belê ew însanên cuda cuda me re ji gelên dî, ji baweriyên dî siyasetê dikin vê esasî baş dizanin. Dizanin ku pirsgirêka Tirkiye ya herî esasî Heta ya Rojhilata Navîn ya esasî pirsgirêka Kurd e. Rojhilata Navîn jî pirsgirêka Kurd e, li Tirkiye jî pirsgirêka Kurd e. Pirsgirêka Kurd çavkaniya hemû pirsgirêkan e. Pirsgirêka Kurd çareser bibe Tirkiye demokrasî jî çêdibe, pirsgirêkên dî jî parçe parçe hel dibe. Azadî tê, aşîtî tê. Eger pirsgirêka Kurd çareser nebe, Ji xwe ew gelên dî piraniya wê muhacir hatine, ji Qafqasa hatine, ji derê dî hatine. Pirsgirêka wan û ya gelê Kurd ne eynî ye. Gelê Kurd xweyî cih e. Zemanî Sumeran beriya 5000 sala heta niha gotine Kurdî. Gelê Kurd hezaran salana vê axê de dijîn. Welatê wî heye, zimanê wî ke esasî heye, nêzî 40 milyon însan e, dixwaze xwe xwe rêve bibe. Ama yekî Çerkez mesela hinek Stenbol in, hinek Enqere ne, hinek derekê dî ye dibê bila radyo ji min re hebe. Bila zimanê min di stranekê bibihîme. Mesela me Kurdan û ê gelên dî ne wekî hev in. Ji bo wê hemû kes hêviya xwe bi gelê Kurd ve girê dide. Hêzên demokrasî jî xwe bi gelê Kurd ve girê dide. Niha pirsgirêka herî mezin gelê Kurd xwe vê şert û mercê Rojhilata Navîn de yekîtiya xwe çêbike. Hemû vê dibêjin, dostên me dibêjin, sazî dibêjin, partiyên dost dibêjin, hine dewlet dibêjin. Gelo hûn Kurd pirsgirêka we hemiyan yek e, çira hûn yekîtiya xwe çênakin? Her kes vê pirsê dike. Gelê Kurd xwe jî dike. Ji bo wê me li Bakur got serî de em wekî mînak partiyên Bakur ên Kurdistanî hemî bên ba hev. Temam HDP nabêje ez ya Kurda tunê me. Divê ya hemî gelan im. Lê nayê wê menê ez Ne temsîliyeta Kurda dikim. Hevalên me hemûyê zîndanê ketîne ê ciza xwarî, ê ravî, ê li da çi ji ber Kurdî niyê ketiye. Ne ji ber mafê heqê tûtinê an yê findeqê ketiye zîndanê. Ji bo wê divê her kes me baş fêm bike. HDP hem partiya Kurdan ya sereke ye hem ya miletên dî ye. Lê kek Hesen meselen bibore we dikarîbû mesela hebûna we di parlamentoya Tirkiyê de Çi sûd gihandiye Kurda? Meselen tu dikarî du sê xalan ji me re bihejmêrî bêjî, hebûna HDP'ê di parlamentoya Tirkiyê de ev ev sûd gihandine mafên miletê Kurd. HDP hêzeke demokratîk e. Hêzeke ya çareserkirina pirsgirêka Kurd e. HDP hêzeke ya çareserkirina baweriyan e. HDP hêza jinan e, partiya jinan e, ya kedkaran e, ya xwezayî ye. Vane hemiya têne ziman. Îro gelê Tirkiye ê demokratîk ê Kurd hemî baweriya xwe bi van gotinane û vê rewşê têne ku herî partiya mezin nava Kurdan de em in. Mane we jî hêjmar deh partî hene. Deh partî hene ama navê wan belkî Kurdistanî ye tiştik dî ye lê hêz tune ye. Niha dewleta Tirk berê xwe dide hêzê, berê xwe nade nav. Niha navê te Kurdistanî be ege hêza te nebe tê çi bike? Eger navek dî bê hêza te pir bi, bandora te pir bi tu dikarî gelek tişta bikî. Niha mesele mesele hêz e. Em ji bo wê van dikin gelê Kurdistanê û gelê Tirkiyeyê demokrasî dixwaze. Heta ji dervê Kurdistana em bêjîn Bakurê Kurdistanê gelê me yê dî partiyê dî em bêjîn dem dema yekitiya Kurdan e. Rewşa Rojhilata Navîn bi ser me ferz dike. Em dijberiya hevdu nekin, em neyartiya hevdu nekin, em neyên lestûka serdestan, em yekitiya xwe çêkin ji ber ku em li her hemû deran mafê xwe dest pêxin. Yanî yekê ji me nînin ku. tiştekê li pêşiya mesela Kurd bigire. Ne. Em xwe siyasetmedar e, me bi hezaran bedel daye yanî ji xeyrî mesela Kurdan tu bêjî tiştekê dî sereketir hebe tune ye. Lê ên dî jî hene em wan jî pê re dibêjî ne. Belê. Ez ê Sûd Belê, ez ê ji birêz Sidqî Zîlan bixwazim nerîna xwe li ser van gotinan ji me re bibêje û piştre jî were ser pirsa ku min jê re got. Meselen kurdên kurdên ku di nava partiyên desthilatê de hene, kurdên ku di nava opozîsyonê de hene, kurdên ku di nava partiyên kurdan de hene, dikarin ji bo çerçoveyeke ku mafê kurda li xwe digire bêne cem hev, yekdeng û yeknerîn bin kek Sidqî? Hinekî civînê hevbeş de Kurd bi salan e tên cem hev, gor aqilê hevbeş hinekî qeraran digirin. Ew qerar yek ev e kî zimanê Kurdî bire bibe zimanê fermî. Ey duyemîn zarûyê me bi zimanê xwe bê perwerdekirin mekteban de. Ey siyemîn bira Kurdayetî serbest e, navê Kurd, navê Kurdistanê, xebat, komel danîn, partî, siyasî, her wisa mearîfê de, diyanetê de zimanê Kurdî bê kar bira kar bînin. Ev ya serbest be. Tiştê rojane zî zîndan bira vala be. Bi hezaran kadroyê siyasî ew ewê din gencê me ana zîndanê de jin mêr ferq nake wan zîndanan vala kin bi osilekî. Van tiştan de qahîre ekseriyet ez karim bêjim 100% Kurd ew xwedî wijdan ewê însanê adil giş Van tiştan de bin wan mesele de yek tişt dibêjin, wek hev dibêjin. Mixabin siyaset e cuda cuda partî de cê bigirin ew ew ne muşkil e. Ew tengasî nine, ew belkî jî em karin bêjin dewlemendî ye. Pir rengî pir dengî heye Kurdistanê de. Ew ê piranî îslam in ema cuda dîn zî heye, mezheb heye, eqeliyet heye, biraderê me yê ereb hene, suryanî hene, ermenî hene, turkmen hene. Kurdistan welatekî azad e. Gelê Kurdistanê van cudatî rehetsiz nine, mîna kemalîstan, mîna be'siyan nafikire. Mînak Kurdistana Başûr e, mînak Rojava ye. Yanî ana ew ê ke gel xeyrê xwe Turk nav dikin tengasî dane Tirkiye ye. Em karin bêjin Kurdistan sereke melmeketekî azad e, demokrat e. Ê cî ku selahiyet destê me de nîne Ew ew demokrasî xuya nabe. Ana Diyarbekirî tu pir rehet î, tu çi kîja îdeolojî, bawerî tu biparêzî kes rehetsiz nabe. Alîkariya te dike. Feqet tu eviya bajarê din nikarî bikî. Ew gel em sucdar nakin. Ew dewleta Tirkiye ye. Ew îdeolojî bi diyanetê, bi mearîfê, bi medyayê gelê Tirkiye ew dikin, sabote dikin, mêjiyê wan sabote dikin. Dijî însaniyetê îdeolojiyeke heye navê wî kemalîzm e, tirkayetî ye. Du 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 beş in. Yek bi kemalîzmê yek bi îdeolojî tirkayetî. Meriv Tirk be tiştekî baş e, tiştekî xwezayî ye, feqet ya tiştekî din e. Ew ê aîdiyetê din înkar dikin, dibên Kurd tu ne Ereb ne, giş em Tirk in. Sedsal e Kurd zî dibêjin em ne Tirk in. Axa me heye, dîroka me heye, çanda me heye, em henin. Umîda Tirkiye ev e ki Kurd asîmîle be, heta qunaxekî zî mesafe girtine, em gerek ev ya baş bizanin. Caran em hev rexne dikin, mesele ev e. Em dibêjin biraderê me yê HDP ew ê din, ew ê ki partiyê din da. Em dibêjin seraser rû bi rû bêjin em Kurd in, em Ji bo doza xwe, ji bo heqê me yê xwezayî em ev ya israr bikin. Mesele ev e. Wexta ku te got yanî demokrasî, meseleyê biratî, meseleyê din baş in, em ne dijî van meseleyê ne. Feqet kurdayetî dewleta Tirkiye me asîmîle dikin, zimanê me asîmîle dikin, çanda me qedexe kirine. Heta hinek tişt etîketê tirkayetî dibê ew tiştekî kulturî, maddî, manewî dibî ey me ye. Muzîka me ew kirine. Yanî talan kirine. Tiştek ku bav û kalê me maye giş talan kirine. Heta xwarinê bige, heta bajarê me, heta eserê cuda cuda. Yanî hemberê asîmîlasyonê em gerek dengê xwe bilind bikin û zimanê xwe xwedî derkevin. Vê meseleyê de înşallah em bigihîjin qonaxekî baş, bi aqilekî hevbeş. Rast e HDP partiyekî sereke ye. Ev ya muhîm e ji bo Kurdan. Feqet nayê maneyê ke HDP, Hudapar, partiyê din muşkilê wan tune ye. Mutleqa tengasî hene mabeyna Kurdan de. Ji bo ew tengasî em nîzbû daxwazê de em nîzbûnî hev bin, me mesafe girtiye. Feqet mixabin hinekî îdeolojîk difikirin her du alî. Hem ji bo bi navê çep Em bi navê îslamiyetî, îslamîst em dibêjin. Na gelê me piranîn îslam in, em keyfxweş in, serok katiya me yê yanî Mihabadê bigire heta Pîranê heta Dersimê giş zaten pêşengiya vê îşê kirine. Ew mesele ne ew e. Feqet dawî dawî em gerek xetekî millî da. Ew xetekî millî Em nîzê hev bin, em cudayetî qebûl nekin. Bira yekî dengê xwe nedaye HDP em cuda nebînin. Haşa em wî sucdar nekin. Em tiştek ku em dibêjin mafê me, ew mafê me kî bêje erê ez vê dozê diparêzim ser çava em hev re bixebitin, mil bidin hev. Hemberê înkarê dewlet Îmkanî wî pir e dewleta Tirkiye. Dewletekî xort e, zimanê me, çanda me, her tiştê me qedexe kiriye û hem baweriya ye ew e kî em asîmîle bin, ev ya zî hîdî hîdî ew dikin. Ev ya em gere sabote bikin. Belê, belê, gelekî spas kek Sidqî. Belê ez ê biçime cem birêz Cîhan Ulsen ji ber ku mesele hinekî jî mesela destûra Tirkiyeyê ye. Yanî pirsgirêk di esas de di destûra Tirkiyeyê de heye. Li gorî gelek aliyan eger ew destûr neyê guhertin ev pirsgirêk ji xwe nikare bi tu rengan were çareserkirin. Partiya Deva Di wê baweriyê de ye ku pirsgirêk di destûra Tirkiyê de hene, divê ew destûr were guhertin heta ku temamê hemwelatiyên wî welatî bi awayekî wekhev bêne dîtin, mafên hemûyan di wê destûrê de misogerkirî bin. Bu Kürt sorunun çözümüne Pirsgirêka Kurd ji bo çareserkirina wê yanî guhertinê yasayî û destûrî bêne kirin, em vayê bi teqezî her car dibêjin û tînin ziman. Yanî ev pirsgirêkana bi kiryarên fiîlî nayên çareserkirin. Ew tiştên ku bi fiîlî têne kirin di dema guhertina desthilatê de dikarin bêne rakirin û em bêjin şiklê xwe biguherin. Ji berê jî me gotiye, divê mirov di serî de xwendina mafê zimanê zikmakî û mafê bingehîn, maf û azadiyê bi qanûna bingehîn, bi destûrê bêne parastin yanî di wir de cî bigire. Tirkiye rojekê pêş de divê dest bi kar bike û niha ev qanûna bingehîn bûye ku di 1982 diya de hatiye çêkirin ji bo civaka me çi çareseriyekê nahewîne, çi çareseriya civaka me di vê qanûna bingehîn de destûrê de tune. Ji ber wê ji pirsgirêka Kurd heta mafê xwendinê û heta mafê din jî di zemîneka demokratîk de divê bêne niqaşkirin û ku saziyên sivîl û partiyên siyasî û parlamento tê de beşdar bin, hemî aktoran vayê de beşdar bin û destûreka sivîl bê nivîsandin. Ji ber wê ku di destûra Tirkiyê de ku pênaseya hemwelatiyê divê ji nû ve bê niqaşkirin. Ev tişta heta neyê niqaşkirin, heta nehê guhertin ev pirsgirêkana wê bi awayekî cidî berdewam bin. Di nav vê pêvajoyê de jî eger ku bi bi guhertina destûreka nû. neyê xemilandin, mixabin dê wê zemîna vî tiştî hîn xerab bibe û em ê demeka zêde jî wenda kin. Eger ku va pêvajoya vî awayî ve jî dewam bike, wê desthilatdar jî ji rastiyê dûr bikeve. Û eger dema ji rastiyê jî dûr ket, êdî nikare pirsgirêkan çareser bike û wek va pirsgirêkaran nabîne û wê tenê bi gotina ku ev pirsgirêkana tine ne, tenê xwe wê bixapînin. Ev tenê ew tişt e, ew e ku ji vî tiştî çawa dikare xilas be, di nav de Kurd jî hemû aliyên civakê ku Amadehiya qanûneka bingehîn ya nûn bikin û ev statukoya heyî ku piştgiriya wê dikin hemû xalên vê destûrê dibin ji ben çavan re bên derbaskirin. Kekê Hesen Özgüneş ez ê di vê babetê de bême cem te ji ber ku weke weke armanc jî di bernameya HDP'ê de heye Tirkiye bike welatekî demokratîk. Ji bo ew welat bibe welatekî demokratîk divê destûra wê were guhertin ji ber ku destûra niha ne destûreke demokratîk e. HDP çiqasî li ser vê yekê kar kir di hundirê parlamentoya Tirkiyê de îtîfaqên ku pêwîst bû meselen bike ji bo guhertina destûrê di dema xwe de kirin bi taybetî di mesela destûrê de û di mesela ziman de jî heger tu ji me re behs bikî HDP çiqasî li ser van her du babetan bi awayekî cidî kar kir. Belê rast e. Yanî niha em dizanin makezagon an destûrnameya Tirkiye ya 12 Îlonê ye. Berdewama em bên ya 1924ê ya wê ye ser înkara gelan e, ser înkara baweriyan e. Ji bo wê ser xîmê dewleta yeknetew. Tirkîtî hatiye avakirin. Fermî de tu zimanên dîtirgê qebûl nakin, tu miletê dî qebûl nakin. Ê bi 12 Îlonê heta Kurdî jî û navên Kurdî jî hatibên qedexekirin. Niha jî em nikarin zarokên xwe navê wan Kurdî lê bikin, kolana xwe an çiyayê xwe an bajarê xwe bi Kurdî bêjin. Mesela em carna dibêjin Dêrsim dibê ya Ma navê wî Tuncel ye. Em dibêjin Amed, dibêjin Diyarbekir e, çira ew dibêjin Amed? Demek hîn dinyayekê dî de ne. Yanî ev heqîqeta Tirkiyeyê ye. Ev makeza ku neyê demokratîzekirin, mafê gelan, ê baweriya, ê jinan, ê kedkara, ê hawîrdor tê de neyê misogerkirin, Tirkiye demokratîk nabe. Bêguman tiştik dî jî heye. Tenê bi qanûnan tu demokratîze nabî. Divê zîhniyet, hişmendî bê guhurtin. Niha ya herî kêm Tirkiye de hişmendî ye. Gelek qanûnê wan de hinek aliyên demokratîk hene. Makezakona wan de mesela dibê alî nasnamê de, bawerî de, ziman de, nuza hizirînê de her kes hur e. Lê dema hat cî nabe. Ew kiryar û zîhniyetê ve girêdaye. Niha em di di aliyan de hewl didin. Yek zîhniyetê biguherin ya di duwê jî Makezagonê qanûnî jî biguherin, qanûnên dî jî biguherin. Çimku bi dehan qanûnên wan ên xeyrî mirovî, gayrî hiqûqî hene. Makezagona wan jî wiha ye. Ew dema çareseriyê, dema digotin em ê pek bênî an em ê makezagonê biguherin, hingê HDP wekî komîsyon nav de bî. Yanî makezagonek bingehî me jî amade kirbî heta di mahiyeyê demokratîk me pêşkêşî wan jî kirin. Ê bêguman niha em vê dizanin partiyên sîstemê ji ber ku desthilatdar wan hemûyan heçî merheba dide me dibêjî hûn hevalê terorîzmê ne, hûn hevalê PKK'ê ne. Yanî ji bo wê gelê rast û rast ber hilbijêrên xwe ew ê netewperest an dînperest an nizaçiperest nîjadperest newêrin zêde xwe nêzî me bikine. Em wekî riya siyemîn dimeşin. Ew partiyên dewletê xwe kirine du beş. Mesela dibêjin Îtîfaqa Millî û Îtîfaqa Cumhur. Em ya siyê ne. Em berê xwe didin kî ji bo Tirkiye mesela Kurda hel bike, demokrasiyê pêş bêne, azadî pêş bêne, hiqûqê pêş bêne, bêje ez ê çareserî pek bênim, ez ê aştî pek bênim, em ê destek bidine wan. Em hêza demokrasiyê ne, hêza azadiyê ne, hêza gelan in, ya jinan in, ya baweriyan in. Lê kek Hesen, riya Kurd, mesela riya Kurd hûn bidin ber xwe ne baştir e. Şûna ku hûn bibêjin em ê zîhniyeta Tirka biguherin, salên dûr û dirêj jê re lazim in, riyeke dirêj e. Çima hûn mafên Kurdan li ser wan ferz nakin, kurttir e? Em wê jî ferz dikin. Yanî niha partiya me. Ewqa wekîlên me, belediyên me dest danîne ser, reviyane, ketin zîndanan, niha 10,000 hevalên me zîndanê de. Aha niha ji li ber derî mehkemê neh hevalê me tên darizandin, 23 hevalê me hatin girtin. Yek êk nabêjitin te çire behsa mafê an jinan kiriye an yê fisteqa an yê tûtinê. Dibêjin çire tu kurdînî dikin. Ya divê gelê me kurd ê ji derve vê fêm bike. HDP partiya kurdan e. Ji me zêdetir ê bedelê bide tune ye. Eger em ê bijî ew partiyê dîtirge bedel bidaba ji xwe bi navê wan yek rojê vekirî nedihiştin. Dibîne tu hêza wa tune ye, tu bedelê giran tune ye, ema dibê bila ew li wê dê bin de em bikarin bêjin hinan ya ji te ev e Partiya Kurdistan niza ya Bakuriyê li vê derê. Mesele bi hêzê ve girêdaye. Lê kek Hesen gelek kes dibêjin, mesela ev tiştê tenha ji bo partiyên din got, gelek kes ji bo HDP'ê jî dibêjin. Dibê hebûna HDP'ê di parlamentoya Tirkiyê de rewatiyê dide sîstema wê dewletê bi xwe ji bo bibêje vaye nûnerên Kurdan di hundirê parlamentoyê de hene, temsîliyeta Kurda heye, ji bo Kurd riyeke din nedin ber xwe. Rastiya vê jî nîne gelo? Ya ew gotinek e, ew nêrînek e. Niha mesela dema Kurd parlamenta Tirkan de nabî ma wê demê Kurda digot hey hawar e çunku ew nîne em ê mesela Kurda hel bikin. Ew tişta wesa tune ye. Eger Kurd xwe nebên hêz, ne Amerîka, ne Rûsya, ne Ewropa çi kes mesela Kurda hel nake. Tu bibî hêz, xelkê silavê bidit te. Tu ne hêz bî, kes te nas nake, ma Ewropa nabînî çi qeneheqî tê kirin. Ma mesela me bêjî Kerkûk bi sed sala Barzanî û Saddam û Ebdulselam û nizanim kê tekoşî nekirin ji bo Kerkûkê. Ma dema Kerkûk ji destê Kurda derxistin kê gotin hey hawar? Dema Helebçe hatî kirin kê got hey hawar? Dema Enfal hat kirin kê got hey hawar? Ey dema Kurd bibe hêz hewceya wan ma hebe silav didin ser me. Dema em nebîne hêz hewceya wan me nebe tu wijdana kapîtalîst a tune ye bila kes xwe nexapêne. Em bibin hêz wekî Kurd wekî hêzên demokrasî wekî miletê Kurd wê silav bidine me em jî armancê xwe pek bênîne. Belê ez ê dora kek Sidqî Zîlan e ji ber ku em digihîjin dawiyê jî kek Sidqî di di meselen em bibêjin mesafeyeke kurt de divê Kurd daxwaza çi bikin ji dewleta Tirkiyê ji bo em bibêjin demeke kurt. Tabî armanca demdirêj armanceke din e ji ber ku mesela Kurdan ne tenê mesela mafên şexsî ye, mesela axê ye, mesela nasnamê ye. Lê di demeke kurt de Kurd çi bixwazin wê di berjewendiya wan de be. Kurd bi saziyê xwe bi partiyê xwe tê temsîlkirin. Hewceye Diyarbekirê de em heyetekî hevbeş hilbijêrin bira dîplomasî bike. Daxwaza yekem ev e kî Tirkiye neyartiya Rojava û Kurdistana Başûr neke. Bibe bibe cîranê wan, cîrantî qebûl bike, dostanî qebûl bike, tîcaret ew ê din serbest be. Yek ev e. Ey duyemîn zimanê me ye. Em bi zimanê xwe zarê xwe perwerde bikin. Qedexebûn ser siyaseta Kurdan bira rabe, siyaset azad be. Siya mesela birêz Selahattîn Demirtaş çima zîndanê de ye? Yanî ew muhatab e, ew ne sucdar e, haşa ne terorîst e, ew muhatabê wan e. Em giş gerek nîzê hev bin. Tişta ku em tînin zimên gerek hev bigire. Ez keyfxweş im kî van rojê davî de HDP bigire heta Hudaparê heta partiyê me yê din heta Kurdê me yê ki partiyê em dibên partiyê Anqara wisa nav dikin nesla nû ez newêrim bêjim daha şiyar e daha daha perwerde bûne daha hiqûqa navnetewî zanin birêz ana mesela beşdar bûne parêzer e ez keyfxweş im dîtina wî çerçewekî vê mesele şîrove dikin. Bajarê din zî wisa ne. Ana partiyê ki mafê me qebûl dikin em sipasdar in. Dewa, Gelecek, Seadet em gerek ser partî din zî wan tiştan ferz bike. Heta CHP negotiye zimanê zarê Kurdan bi zimanê xwe perwerde bin bi şeklekî fermî, raporek fermî. Partiya Î negotiye. AK Partî nîvcû tiştek got ana poşman bûye. Yanî em gerek lobî hem hundirî Tirkiye bikin hem dervê Tirkiye bikin. Mixabin hundir de tu yekî dibêjî em birayê hev in ew tu neyartiya Rojavayê û Başûra Kurdistanê bikin ew Kurd gerek şiyar be ev ya qebûl neke. Hinek tengasî alî Kurdan heye em rû bi rû biaxifin ev ya çareser bikin. Meseleyê şîdetê Kurd kari çareser bikin. Karin destê Tirkiye xort bikin. Tawîz bidin. Tirkiye jî hinek tiştan gerek gavek bavêje, Kurd jî karin çend gavan bavêjin ji bo çareserî. Ew mesele du şeklan ya bi şer çareser dibe ya bi aşîtî. Em dibên bi aşîtî bira çareser be ji bo kê mesleheta Tirkiye, gelê Tirkiye, dewleta Tirkiye û Kurdan zî şer de tune ye, şîdetê de tune ye. Kurdan zî ev ya fehm kiriye, Tirkiye. Fehm kiriye. Belê. Gelekî spas birêz Sidqî Zîlan ku ji Hereketa Azadî hatiye weke nivîskar hat beşdar bû nerînê xwe ji me re gotin. Zor spas birêz Hesen Ozgunê ji Parlamenterê HDP'ê Şirnexê. Gelekî spas tu mêvanê me bûyî birêz Cîhan Ulsen Serokê Partiya Deva yê bajarê Amedê jî mêvanê me bû ji bajarê Amedê. Spasiya we tevan dikim. Em gihîştin dawiyê temaşevanên hêja hûn jî her şad bin.